Hevo vi derê teqrîben şeş mehe birokî min Hemûdê rehmetî bîye. Ez jî rûniştime min sekir telefonek ji min re hat, min telefon girt min vekir. Min sekir dengê milet tê, dengê qirbehr tê, ez nizam çi heye. Robî yekî min ro deng kir got Şêx Hesen dê ku te hadis kirî min got ê. Got hadis kirî û tebebê şer'î yê li Heleb got li misteşfê ye. Yek cem wan do got çi min 20 dibê çi bi erebî deng dikir dibê Met'ulûlû met'ulûlû immek metit. Gomet ulûlû immek metit. Ya Rabbî dihû pêr dê ku min cem bibî. Me 20 sala ez cida rûniştim bi got Hesbiyallah ve ni'mel wekîl la hewle ve la quwwete illa billah. Inne lillah ve inne ileyhi raciun. Ez cido ketim Mi'ezzidîn Bazîc û got çi heye? Min nokenî deng kir û telefon girt dest min de deng kir. Got dê ku Şêx Hesen Xoliye novê xwe Xoliyeyê rehmetî bofkî kolê min nov lê kir Xoliye jê hez kir nov lê kir Xoliye. Got bes Xwedê qîz kir min dê ekê nov lê kim Xoliye. Kolê min rehmetî gi novê gênde kir Xoliye. Dîsa bezî min makîne girt ez çûm misteşfê de. Milet kom bîne gî ber serî gênde hatine. Min got çi bîye dêkê min çi bîye? Î bi hadis mirîye canî gênde tu nikonê lê binere destê gênde ewê gênde Xwedê rehmê xwe lê kire. Ewlad hene vê şûnok dêkê xwe ro kirine. Dibê tu heqê şîrê xwe tu dixwazê? Hey vê wijdan tu însanî ke vê wijdan vê demîr kesî bi dêkê xwe ro vê şûro bike heye tu bi dêkê xwe ro tu dibê e heqê şîrê xwe bidim. Heta tu mezin bî Kî hefûda ji te re vedikir? Kî bin te de wextê tu şil dibî bin te de kî pak dikir? Kî paçê te dişuşt? Kêjê te kî dişuşt? Bi şev xew nedikir heta tu xew kê. Bavkî te serê xwe dîdenê xew dikir. Bes dêko te xew nedikir heta tu xew dikir. Şîr, şîr dido te du sal û sê salî şîr didê te dibê layî min bilo bi sihetik xweş werî ez şîrê xwe bidim. Dêko te xûnê xwe dido te. Ne bes şîr, çimo şîr tu dibê yonî şîr şîr, tu zanê yonî şîr çi ye? Çimo mesele bes şîr e, ê didê te. Çiqasî kalsiyum heye, kilsi heye, çiqasî vîtamîn, çiqasî tişt heye ji canî xwe de derdixist û dido te. Ti vê tiştî zanî lê no? Manê çi wextê dêk quçikê xwe dimijîne, timî halsiz in, nexweş in, zeîf in. Manê çi? Ti zanî manê çi? Çi quwet vê ro heye ti jê dikişîne, ti vedixê û hîro ti kê heqê şîrê gênde bide. Hey vê wijdan. Bavkî te, bavkî te fiqêre dew du saet dişixilê, dew du saet dişixilê. Manê kî dişixilê? Manê porîk nan bi helal ji te rowînê. Porîk nan bi zikê te kê. Heta te mezin bike, bavkî te vayî fiqêre, pişt dêşê, ling dêşê, derî gênde dêşê xêre, dew du saet ser lingê xwe sikînî û dişixilê. Menê kî? Menê te. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn emme ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min, hedîsê me hîro hedîsek pir muhim e. Em kê ser uquqil walîdeyn em kê deng kin. Berê nokno me deng kir bes bi islûbik din û tiştik din bî û hîro tiştîkî pir mumeyez e. Berê gî wextê ez dibêm ekê ser dêko bofke û denkim. Werin em sekin çi menesê şûrêt anê ew bovo. Xwedê Rebbil Alemîn erd û ezman xelq kir. Dimnî vê tiştî ê çêkirî û ê xeliq kirî Rebbil Alemîn însan xeliq kir. Rebbil Alemîn însan xeliq kir û rehmet kir îçê dilê însên. Yanî heger rehmet nav însên de ser tune bê, dine ê xero bibe. Fewelîzalik elhemdulillah Rebbil Alemîn vê rehmeta Xwedê Rebbil Alemîn kirî nav dilê însên, fewelîzalik bi vê rehma însên hevdu tên rehmê. Û çiqasî em bibên meselen însan hevdin tê rehmê, birok bi biroko, ew meselen opik bi qiçikê birokê xwe, ew xwelê te, ew meselen ciddê te, ew nenê te îla xêr zalik. Welakin wekî dêk ebeden qet'en nîhaîyen tine ye. Yanî tu bibê kesî dilê xwe bi te bişewtê wekî dêko te ebeden tine ye. Bofkî mero jî hona ye. Bofkî mero jî hona ye. Bes welakin wekî dêko mustehîl dinê do dinê tev do hebê ha. Yanî kes bi rehm hebê wekî dêko mero ebeden tine ye. Qet'en tine ye. Dêko mero nehe mehe diezibê û cefo dibînê heta vê însana tê dinê yanî te dêkê te dêko te nehe mehe te ro kirî zikê xwe da zikê xwe da ba'dê nehe mehe tu hat vê dinê ye însan. Nehe mehe wer em ji nefsê xwe pirs kin eceb vê nehe mehe no hano derbas bî? Tu pê nahesê. Tu hat dinê xelas. Tu pê nahesê. Bi şev disehirî. Ser dilê gende û zikê gende û me'dê gende tirş dibî. Eyê tişt nikanî bixwara tiştê di amtam nikanî bixwara. Avinê xwe yekê vexwara bi zorê. Xwarin eke tiştekî xwe bixe bi zorê dixwar. Ser me'dê gende tirş dibî. Bi şev diseherî. Rehet dibî. Bofkî te serî xwe dî dinê xew dike. Welakin dêko te disehere. Işmê xatirê te do ye însan. Dêko te diezibê, diezibê. Yanî meselê heml ne qûlo ye, ne pişûro ye. Bi şev xew nake. Timî nexweş, timî halsiz e. Halî gende tune ye. Timî rûdinê û gul xwe dinê û difikire, bi zikê xwe difikire, bi loyî xwe difikire, Ya Rebbî bi xêr û silametê loyî min were. Bi nefsê xwe nafikire ha. Bi nefsê xwe nafikire dêko te. Inî eceb îşek êkê were serî min êkê netê wextê wîledê dêko te bi vê tiştî nafikire dêko te tu zanî bi çi difikire? Difikire inî tu were dinê bi xêr û silamet tu were dinê li nefsê xwe napirsê. Heb bimire, here, were, nexweş bibe, biezibê çi were sêre dêko te ne xemî gêndî ye. Xemî gêndî çi ye? Ti. Ê bi zikê xwe de. Voy ê niha miha ro dike bi zikê xwe de. Dêko te bi vê tiştî difikirê, dibê bilo bi xêr û silomet loyî min were, ez tiştîkî ji vê dinê naxwazim. Wellahî û ez dibêm wellah. Dêko te heger zanibe innî wextê wîledê, wextê wîledê, innî çetin, çetinbîn bi vê meselê do heye, bi wîledê heye. Dêko te Xwedê neke îşinî êkê warê serî ginde. Ji dêko te pirs kin. Ê vêro bibin. Tixtir, meselen ê ginde muxeyer kin. Hevo ebset mîsal vêro bibin. Xakê min, ti dixwazê innî ti bimire û îşinî warê serî te meselen ew ti dixwazê loyî te bimire. Meselê mirin û vê tiştî dest Xwedê Rebbil Alemîn. Bes qenaetê min heye, qenaetê min bi 100% heye ho, ne ji sedî yek, ji 100% heye, dê ku te dixwazê innî gêndi bimrê û innî tu bi xêr û silomet werê. Ê xebero bi dêkê xwe re dibê tu qurbay şekolî dêkê xwe bê. Tu nogînê şekolî gêndi. Dê ku te, dê ku te. Vayî nihe mehe. Ewel hedîsê min gulê ne, ewel dersê min gulê ne, min got çi? Înî dê ku te çiqasî bi şev diseherî û nexweş dibî û ser zikê ginde û me'dê ginde tirş dibî û timî nexweş û cem tixtiro hevogî me'nê te û înî muste'ed ginde bimire me'nê tu werî dinê û tolîyê be'dî tu hot dinê ez zî dibîsim tu dibê tekî heqê şîrê xwe bibê. Ewlad hene Vê şonok dekî xwe ro kirine. Dibê ti heqê şîrê xwe tu dixwazê? Hey vê wijdan ti însanî ke vê wijdan vê damîr kesî bi dekê xwe ro vê şoro bike heye ti bi dekê xwe ro ti dibê e heqê şîrê xwe bidin. Heto ti mezin bî kî hefoda ji te ro vedikir? Kî bin te de wextê ti şil dibî bin te de kî pak dikir? Kî paçê te dişuşt? Kêjê te kî dişişt? Bi şev xew nedikir heta tu xew kê. Bavkî te serê xwe dîdenê xew dikê. Bes dêko te xew nedikir heta tu xew dikir. Şîr, şîr dido te du sal û sê salî şîr didê te. Dibê layî min bilo bi sihetik xweş werê ez şîrê xwe bidim. Dêko te xûnê xwe dido te. Ne bes şîr, çimo şîr tu dibê yonî şîr şîr. Tu zanê yonî şîr çi ye? Çimo mesele bes şîr ê didê te. Çiqasî kalsiyum heye, kilsi heye, çiqasî vîtamîn, çiqasî tişt heye ji canî xwe de derdixist û dido te. Ti vê tiştî zanî lê no? Manê çi wextê dêk quçikê xwe dimijîne, timî halsiz in, nexweş in, zeîf in. Manê çi? Ti zanî manê çi? Çi quwet vê ro heye ti jê dikişîne, ti vedixê û hîro tikê heqê şîrê gende bide. Hey vê wijdan. Dik heqê jîrê dêkê xwe bide. Maalesef. Hefûtê te kî ji te re vedikir. Kî bin te de pok dikir. Bi şev wextê tu didê girî kî ber serî te diseherî heta sibê. Kî nan nakê devê xwe heta tu bixê. Me'dê gindi tiştikî naxwazê innî bixê. Hevgî me'nê te vê tiştî te gî ji vîr kir. Pêxember aleyhî efdalus-selatu wesselam got, Innî însanek, însan heywanek xwe wînê mezin bike, mezin bike, ehsenî vê ewladî mezin bike, ewladî di aq, aq ji dêkê xwe re û bavkê xwe re. Dê ku te hoqo cefo dî tu xebero vê re dibê. Dê ku te hoqo cefo dî yanî cem te jinê te ji dê ku te efdaltir e. Heqê jinê xwe bide em nabên heqê jinê xwe mede. Hew jî şer'en yanî heqê jin jî heye heqê gênde bide. Welakin ne tu herê jinê xwe tu ji efdalî ji dêkê xwe tu bike. Jinê te çi bi te re bibe tu bike. Û dê ku te şûrik bi te re bike tu nov çavê gindi bi şûrok di aw te dike. Heva edalet e. Sed jin ê herin û werin. Bes dêk, dêk, dêk. Dê ku te yek tenê ye. Yek tenê ye. Dê ku te heger li te rozî ye se Rebbê te ê li te rozî bibe. Dê ku te li te ne rozî ye Rebbil Alemîn li te werê xezebê û emelê te û ewê te gî qebûl nake. Şêxê min Teyeb dê ku min heqê min nadê min hinek hene vê rûno telîq do yozmîş kirine dibên şêxê min heger dê ku min zalim e welew dê ku te kofir e nameşe ti vê ro bibe kofir e dê ku te zalim e nameşe ti vê ro bibe zalim e bes mustehîl yanî nakevî mîjê min û aqlê min înnî bi dinê do Heye dêk zilmetî û meselen bi loyî xwe bike. Bi dinê do tev do tine ye ez înan nakim dêk heqê meselen ewladê xwe nedê. Em bibên meselen hîro dêkê te meselen qîmetê birokî te zanî û heqê gende didî dido meselen û jê hez dikir û ji ê din hez nake meselen vê tefrîqo vê ewo hevo ekber xelet e. Ez bi we re me yanî gerek dêk tefrîqa mebînê ewlada çê nekin. Gerek bavik tefrîqa mebînê ewlada neke meselen her yek xistê gêndê çiyê bidê. Şer'en yanî heqê qiçkê te çiyê bide. Ti kê qiçkê xwe hez kê ewladê xwe hez kê ji gî hez ke. Te tiştikî ji layî xwe re kirî ji gî re bikir. Wekî hev bike. Tefrîqa mebînê ewladê xwe meke ya dêk ya bavik. Elmuhim. Em bibin ser ewlad vayî dibê zilmetîyo bi me dikin û nizam çi ser dêk û bavik we dibên ha bi çi zilmetîyo ser te kir bi çi yanî meselê me meselê mal meselê pere meselê milk gênde herr e gênde herr e bi malê xwe bi milkê xwe. Welakin ya dêk û ya bavek ti kê bidê, wekî me bi te re gotî bi edolet bide, ti muhasebe emamullah royî qiyûmetê. Heqê qiçikê xwe û ewladê xwe bi edolet bide. Ne ti ji yekî hez kir ti ji yekî bêlê no, hevo ne edolet e, bila edolet cem te hebe. Yekî min re bibê şêxê min teyib ewladê nî hene yekî taî yanî rind e dilê me re jî hez dike û ê din heye asî ye gul me re nake. Heta welaw vê tiştî hebe bes beyane meke. Îzhar meke vê tiştî bilo bi dilê te do bê. Elmuhim bilo qiçikê te bilo te bibînin innî tu ji gişt ku hez dikê. Tu heqî gî didê ya dêk ya bovik hûn her du ku vê îşî bikin heqî ewlodê xwe û qiçikê xwe bidin. Welakin ya ewlod ya qiçikê di me. Mebên innî wella dêko min zalim e bovkî min zalim e vê şorê meke û heto welew dêko te kofir e nameşê tu vê ro bibe tu kofir e. Bi te re got yarim îşê heram bike meke. La ta'ate li xelqin fi me'siyeti l-xaliq Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wiha dibê. Dê ku te bofkî te got yarim her bidize, her îşê nerind bike, her oraqiya vexe, her ew bike, îsal bikuj der bike. Gul wî meke. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem te re wiha dibê vê îşî meke, gul vano meke. Welakin hîro bi te re dibê yarim li meke. Yarim virra meke. Yarim oraqiya ve mexe, yarim here îşê xwe bike, yarim here bişixile. Hevû tiştekî xweş e, rind e, tiştekî ne eyb e. Welakin tu herî tu şûrê di hona bi nav çavê dêkê xwe tu bike, şûrê di of wela tequl lehuma uff uff. Tu vê carna meselen hinek hene qiçik dêkê xwe re dibe uffî. Bikûn mesqere, heta mesqere nameşi tu bi dêkê xwe re we bibe, tu bi bavkê xwe re we bibe. Heva ayet, ayet, Quran, Xwedê Rebbil Alemîn te tenbîh dike û te înzar dike, Innî nameşê tu bi dêkê xwe re ew bavkê xwe re tu bibe üff! Çi ye ya? Pir hene bi dêkê xwe re we dibin, bi dêkê xwe re we dibin, înziac dibin, xûli dibin. Dêkê gende feqêra mezin bî, pîr bîye, bi umr bîye, lê nanirê parîk nan nadê gende, jinê gende mesela zilmetî yo bi dêkê gende dike, Xasî te wekî dêko te yo Xwedê ji te razî bê qîmetê zanibe û xase ti jî qîmetê bûkê xwe zanibe ser ti zanê înnî ji te hez dike qîmetê te zanê ti jî qîmetê bûkê xwe zanibe. Zilmetî yo bi bûkê xwe meke. Ya ewlad hêro ti dêkê xwe ti çe dike? Dêko te tî ye. Dêko te birçî ye. Dêko te bi şev xew nekir heto te dixwar. Heto te têr dikir. Heto te xew nedikir dê ku te xew nedikir. Heto tu têr nedibî dê ku te porîk non nedikir devî xwe. Vê tiştî ji vîr meke. Wextê tu ewlod bî tu çûçik bî dê ku te te çe nekir. Qîmetê te zanî. Hîro dê ku te mezin dibe tu dêkê xwe çe dikî. Tu xeber bi dêkê xwe bavkê xwe re tu dibê. Bavkî te, bavkî te fiqêre dew du saet dişixilê, dew du saet dişixilê, menê kî dişixilê? Menê porîk nan bi helal ji te re wînê, porîk nan bi zikê te ke, heto te mezin bikê, bavkî te vayî fiqêre bi pişt dêşê, ling dêşê, derî gende dêşê xêre, dew du saet ser lingê xwe sikînî û dişixilê. Menê kî? Menê te. Menê te mezin bike. Bavkî te çiqas şûr bîstin, menê te. Bavkî te çiqasî dî û nedî heta parîk nan ji te re hanî û kir zikê te, hîro tu xebera bi bavkê xwe re dibê. Hîro tu xebera bi dêkê xwe re dibê. Dêko te çiqo ket misteşfê û çiqo nexweş bî û menê te. Û heta deqê tu bimirê dêko te bi te re ye, dilê gênde bi te re ye. Mehmetî îşna tu bi dêkê xwe bike, dêko te ber te do norê. Tu çi qasî tu bike tu neke. Hele bes tu bibê ax seke berî gî dê ku te xwe çe dike te. Bes tu bibê derî min dêşê anê seke dê ku te çû dibê çav sor dibin di dê girî ber serî te do di dê girî û di şewitê heta tu çê dibê tu vede hesê tu rehet dibê tu ro dibê. Vê tiştî te gî ji vîr kirî. Tu nizanî innî be'dî Xwedê Rebbil Alemîn dê ku te û be'dî dê ku te û bavkî te tu vê tiştî tu zanê lê no. Oha. Oha oha. Vano di ê dibên şêxê min em tim bi dên dêndorî ketine. Bereket tine ye tişt tine ye ez tiştîkî bi te re bibim her destê lêkê dêkê xwe moç ke. Cem serîgên dirûne. Bibê anê ji min re dua bike. Anê tu li min rozî ye. Heger dêko te li te rozî ye, Rebbê te li te rozî ye. Xwedê bereket dike bi rizqê te û bi emrê te û bi giştiko heger dêko te li te rozî ye. Û dêko te li te nerozî ye. Emrê te kinik dibe û rizqê te nomîne û bereketin malê te do nomîne. Bilo tu vê tiştî tu zanibe. Çiqasî ehadîs hene ser Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ser dêk û ser bov ku den dike. Rokê yek hat cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem bovkê min perê min dibe. Bovkê min perê min dixe. Bovkê min çi pere cem min heyî dibe. Ferobî Pêxember aleyhi selat we selam got her bon bovkê xwe bike bilo were cem min. Lawik çû bon bovkê xwe kir û hat cem Pêxember aleyhi selat we selam. Ferobî Pêxember aleyhi selat we selam bovkî gêndir û got ku hela min ro bibe çi meselê te û lawî te. Robî bovik kenî got perê e dibim ne ez ji xwe re dibim. E dibim e didim birokî xwe, e didim xokî xwe, e didim mihtoc û lawî min ne bi hace ye, ne mihtoc e. Hîro loyî min tê min şîkayet dike cem te ya Resûlallah sallallahu aleyh we sellem. Kî hevo mezin kir? Kî vê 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 parî kinan kî dikir devî gende? Kî rehet dibî bi şev û bi rû bes manê gende û manê gende mezin bibe? Hîro tê ji min şikayet dike cem te manê para? Pêxember aleyhî selat we selam win zonin got çi vê ro? Qale ente we maluke lî walîdêk. Ti û molê te û perê te ê bo dêko te û bovkî te ye. Her ti û dê ti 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 û perê te û molê te û milkê te çi bi te ro çi bibe ê xwedonê te ye. Here. Sekin. Wadî, Hevo ebsat mîsal ha, hevo ebsat mîsal. Hîro wextî însan dêko gêndi ber serî gêndi be û jê re dua bike, wellahî kido herê werê sek rizqê gênde heye. Kido herê werê bereket vê royê welew be'dî dêko te bimrê. Ez Şêx Hesen ê pêşî wa me. Ez win zanin. Dê ku min di rehmetî zewicî emrê gêndi teqrîben 23 solî bî zewicî. Kolê min di rehmetî bovkî dê ku min Şêx Ehmed hew jî xoce bî bi xwe ji cûqê ye. Berê cobiyê pos bî. Diçû comiyê xoce dibî. Şêx Faris, comiyê Şêx Faris gêndi bi xwe girt. Wextê dêko min rehmetî rehme mirê we bê û ê me jî ummeto Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem wextê kolkê min bovkî dêko min dêko min zewican 23 solî bî. Û bovkî min teqrîben dor dehe solo ji dêko min meztir bî Xwedê rehmê xwe lê ke. Dêko min solekê ma Xwedê Rebbil Alemîn qiçkek do gênde. Yanî teqrîben 24 solî lowkek gênde hebî. Kî ye? Ez im. Hesen. Rebbil Alemîn nehe qiçko do dêko min rehmetî. Çar low û pênc qîz. Ê tevî mezin ez im. Ji lowo û ji qîzo meztir im. Xwedê Rebbil Alemîn ez dom. Paşê dû min re xokê min, paşê birokik min, zotir birokî min jî Xwedê rehmê xwe lê kir rehmet bîne. Em nihe qiçik bîn. Bavkî min dişixilî, şirketê Kerebe li Helebê dişixilî rehmetê rehmetî. Bes bila wen zanibin bi çi tiltûnî yanî em eyîşandin û em mezin bîn. Tûl emrê me elhemdulîllah em fuqara bîn, fuqarbîn ne eyb e. Tûl emrê xwe de em bi kirê bîn. Hemdulillah ji Xwedê re. Gênde bi tenê bî win zanin meaşê muwezzef çi ye. Sûriyê do meaşê muwezzef win zanin ancax xwarin û vexwarin û em neheq çik dê ku min rehmetî solê yekî tîna. Elmuhim ez û dêkê xwe em bi hev re mezin bîn. Yanî dêko min canik bî evê re gîştim mezin bîm. Notê bîrê min ebeden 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 notê bîrê min innî rokê mişûrik pêşî dêkê xwe min kir ew bovkê xwe. Yanî şûrik nexweş ebeden ebeden notê bîrê min em bi hev re mezin bîn. Yanî wextê ez û dêko min rehmetî em bi hev re dimeşîn Bi dê koma re digotin innî hevo birokî te ye, ne digot lowî te ye. Xêr e, ev were dibêm innî 23 solî zewicî, emrê ginde 24 solî bî, ez hotim dinê. Em bi hev re mezin bîn. Çend sal dêko min ma û ez çiqasî cem gêndim mam, înan kin û qenaet kin rûkê ebeden natê bîrê min, min şûrik hona bi dilê dêkê xwe min xist. Wextê den dikir, dêko min rehmetî wextê pêşê min den dikir, min serê xwe hona dîdino. Min dibihîst, digot çi, dibê çi, nabê çi. Hev jî hona ye û bavkî min jî rehmetî hona ye. Bavkî min li min razî bî. Dêko min li min razî bî. Opî min Xwedê rehmê xwe lê ke bavkî Mi'ezzidî li min razî bî. Xasî min li min razî bî. Opî min û xasî min him li Mi'ezzidî razî bîn em jî, ê min jî. Me her du ku xizmet kir, opî min ho qosol ketîbî erdê me xizmet kir. Xwedê Rebbil Alemîn zane vidarê. Li me rozî bîn, ji me re dua dikirin. Heta deqê dêko min rehmetî bî li min rozî bî. Wextê bi hadis rehmetî bî, Xwedê rehmê xwe lê ke. El hemamê bîm teqrîben heft sal min xwe celiqe min hemamê kir. Rokê ez ê li mal de me, min sekir telefon min kirin. Xakê min. Telefon min kir got Şêx Hesen bibe ziwere Hemûdê hisê xwe nake. Birokî min ji min çûçiktir e. Hînî ji xakê min heva jê çûçiktir e, navê xwe Hemûdê ye. Min got çi heye? Ez hesîm înî tiştik heye. Û berî wî bi şevikê birokî min cem min li mal bî hat eydê xwe bi min re kir. Seke subhanallah. Berî wî bi şevekê cem bibî. Çû eydê xwe bi xweltîkê min re kir, bi gişt û ko re kir. Bi xakê min re. Çû cem xakê min, xakê min dibê hat cem min bi rû xwe dirêj kir, dibê ez jî yanî xakê min çû malê xweltîkê min menê eydê xwe bi xweltîkê min re bike, dibê ez fitilî mal min qêpi xist, Venekir, got paşê min kilît min vekir e ketim hindir dibê Hemûdê wekî berê birokî min ê rehmetî. Dibê hîn wekî berê ye. Sibê de çû xwe dirêj kirî, hêvarî fitilî wekî berê ye. Sekir înnî nalivê, nalivê. Bandekê Hemûdê, Hemûdê nalivê. Rabî band tixtir kir, tixtir hanî der, got heva teqrîben ji şeş saeto rehmetî bîye celta yanî dilê gende sikînî û rehmetî bî. Heva birokî min e Xwedê rehmê xwe lê ke. Rehmel bîrê wa bê. Çûçik bî yo ne mezin bî. Bi sid û emrê gende siz teqrîben hono. Wextê xakê min got Hesen zû were bibe zû ecele were Hemûdê dengê xwe te nayê Hemûdê aqil bi serî min do nema tavilê min makîne girt bes wextê min xeber 20 ez ci de rûniştim hono ez safinîm safinîm hono wekî sed mêr min re çêbî min got Elhemdulillah we inne lillah we inne ileyhi raciûn wellah di Rebbil Alemîn dengê min dibîsê Min makîne girt ez û Mi'ziddîn û Qiçik em lê xistin em çûn Heleb el hemamê bîn e ketim hindir min se kir gî ber serî ginde kom bîne heva birokî min ba'dî Xwedê Rebbil Alemîn bî. Min pir jê hez dikir me pir ji hev di hez dikir. Wextê hona min lê nirî gî ber serî ginde rûniştine. Di degirîn me îno nekir ya Rebbî dihû cem min bî tab vê li wa çi bî Subhanallah. Dilê gende sikinî min got Elhemdulillah we inna lillah we inna ileyhi raciun. Wextek çû me bir ziyaretê Henon, min şuşt, min bi xwe şuşt, min kefen kir, derkir, me ser gende melmê kir, paşê me defin kir. Dêko min rehmetî fetrok li Heleb mam, dêko min û xakê min vano hebîn. Fetrok li Heleb mom. Paşê dîsa çûm gund ba'dî hono fetrok ez çûm hemamê. Dêko min rehmetî hefte bi hefte her royî înê sibê ro dibî gênde li Heleb şiar roniştîbî dêko min rehmetî diçû ziyaretê Henên. Berê li mê înê di rik'et di ovdoz dikir di rik'et li bo Xwedê li mê dikir Quran dibir ber serê birokî min dixwend. Şeş mehe vêtonî bî. Hefte bi hefte diçû ber serî birokî min dêko min hat seke voyê henûn. Subhanallah. Şeş mehe derbos bî ez ê li malê me. Min sekir dîsa telefon. Telefon hat min. Berî wî teqrîben dûr yanî kêmî heftokê heye. Dêko min hat cem min, tim dihat cem min. Min jê re şewî çêdikir. Yanî bi wacîbê xwe ero dibîm nebî em ezidî, Xwedê jê razî be. Çi dixwest bi hev re şîvo dikirin, gî dikirin. Berî wî bi fetrok dêko min hat kibbe çêkirin, kibbe miqliyê menê mewlîd. Ê min sal bi sal min mewlîdê pêxember min dixwend sallallahu aleyh weselem. Milet me ezîmet dikir, der dikir, nimê înê me dikir, me mewlîd dixwend camiyê do. Tûl emrê xwe min mewlîd dikir. Dêko min rehmetî yek car bûş dibî dihat Mi'ezzidîn re har dikirin, şîvo dikirin, menê çi menê mewlîd. Berî wî hat mewlîd. Û axir fetrok teqrîben berî wî bi heftokê dêko min hat cem min. Li cem me bî, nan xwar, ji min re dua kir, Xwedê ji te razî be layê min Şêx Hesen. Got yarim ez î derim ha ji te re pere. Min got anê menî çi pere? Got yarim tê vê pere no bibe. Eger Em mom xweş vê çerûno tê qurban û kînê emî bikin înşeallah bo Xwedê Rebbil Alemîn. Û em mirim şûndo tê bikê. Sekin ha subhanallah. Heva vi derê teqrîben şeş mehe birokê min Hemûdê rehmetî bîye. Ez jî rûniştime min sekir telefonek ji min re hat min telefon girt min vekir. Min sekir dengê milet tê, dengê qirbeer tê, ez nizanim çi heye. Robî yekî min re deng kir got Şêx Hesen dê ku te hadis kirî min got ê. Got hadis kirî û tebebê şer'î yê li Heleb got li misteşfê ye. Yek cem wan do got çi min 20 dibê çi? Bi erebî deng dikir dibê Met'lûlo met'lûlo ummek metit. Got met'lûlo ummek metit. Ya Rabbî dihû pêr dê ku min cem bibî. Me 20 sala ez cida rûniştim Bi got Hesbiyallah ve ni'mel wekîl la hewle ve la quwwete illa billah. Inne lillah ve inne ileyhi raciun. Ez cido ketim Umm Izzeddîn Bazîc û got çi heye? Min nokenî deng kir û telefon girt dest min de deng kir. Got dêko Şêx Hesen Xoliye novê xwe Xoliyeyê rehmetî bofkî kolê min Nov lê kir Xoliye jê hez kir nov lê kir Xoliye. Got bes Xwedê qîs kir min dê ekê nov lê kim Xoliye. Kolê min rehmetî gi novê gênde kir Xoliye. Dîsa bezî min mokîne girt ez çûm misteşfê do. Milet kom bîne gî ber serî gênde hatine. Min got çi bîye dêkê min çi bîye. Îb hadis miriye, canî ginde tu nikonê lê binere, destê ginde, ewê ginde Xwedê rehmê xwe lê kire. Temam min bi we re got hefte bi hefte diçû ziyaretê Henên. Temam. Ginde çûye ziyaretê. Avdos kirî. Ginde bi avdos derdikeve, li mê sibê dikê derdikeve bi xwe bi avdos re. Di rik'et bû Xwedê li mê kir îçî camiyê do, ziyaretê Henên. Çûyê ber serî birokî min Quran xwendî Sûret Yesîn. Lê xist êkê biftilê mal. Rêke do sikinî solûn hot. Solû sikinan solûn tijîyê bes ciyê merîkî moyî zêwîye yanî poro ciyê merîkî moyî. Lê nîş îçî solûn do rûnişt zêwîyê do rûnişt. Xwe nosê solûn wedibê. Solûn çîçkê mesî meşî Dê ku min rehmetî pencere vekirî. Şofêrê ro jî gotî pencere gî vekin nefesê min qut dibê. Sekin got nefesê min qut dibê. Î birêkê do derin gîştin ku derê? Gîşt mifreqê Niblê. Gîşt wê de solûn î dimeşê fiqêra odî yanî derê we îz kemyûnik Ji mefreqê niblê derdikeve. Wextê derket, şofêr xwe jê xelos kirî û meşî tiştin elhemdulillah. Bes zanê yanî solûn heziyê, tiştekî biyê bes çi ye nizanê. Û me solûn meşî. Milet kirin qehber îçê solûn de got bisikin sikinî. Wextê kemyûn derketî û solûn xwe êkê xwe xwe xelos kê zêwiyê Ciyê dêko min rehmetî rûniştî zêwiyê li ku derê ket? Bi kamyonê ket. Dêko min wê de rûniştî. Serî gindir wê de ket, destî gindir. Hewle wela quwete illa billah. Ji solûn derxistin, dînon erdê, manê îs'af were der. Wê zanin gotî çi? Gotî ha telefonê min vekin, telefon qirçikê min bikin bila werin min bibin misteşfê. Vê şûro kir wextê got innî bila werin min bibin misteşfê. Dibê me ser kir hona me em hatin ber serî ginde me vê re nekir. Me li van dibê got hisê hatine. Zotir dêko min ji vir mir ez jî mirim. Dêko min ji vir mir ez jî mirim. Cesediyen ez xweş im welakin daxiliyen ez kok îltîhabî me çûm elhamdulillah rabbil alemîn bes îmanê min mekin bi Xwedê rabbil alemîn. Felen yanî felen piştê mişk heta vê deqê mesele bû çend sal? Noka ebîm çel pênc salî me. Heta nokina wellahî bîrê min do norê, aqilê min do norê. Ez dibêm bila dê ku min hona ber serî min do bê, vê dênê do min tiştîkî nedixwest. Cerkî rehmetî bî ez mirime. Cesediyen kil newahî. Piştî min şikî. Welakin elhamdulillah îmanê min mekine. Sekin. Êdê kê xwe heye qîmetê gînde zonibin. Ê bofkî xwe heye qîmetê zonibin. E hatim viderê ba'dî dê ku min di sal fetrok tine bofkî min jî cido ket erdê sêril ket dîwêr ket erdê mir li Sûriye li vir bî. Ê dêkê xwe heye qîmetê zanibin. Bilo ji we re dua bike. E tiştek bi we re bibe. Bilo dêko min cem bibe wellahî tiştekî ji vê dinê min nedixwest. Negên dil min rozî ye wellahî. Sekin. Ez ki do herim rizqê min heye elhamdulillah rizqê min qut nabe. Cara rokê nate bîrê min innî min firingek min ji yekî dên kirî. Ebeden. Rizqê min tim heye elhamdulillah. Seî milkê min tune ye, tişt tune ye. Rehmetê Xwedê heye. Welakîn rokê em mihtac kes nebî. Bi xêr e. Bi fedlê duayê dêko min û duayê bofkî min. Feîzen û opê min rehmetî û xwesî min ewê wan ez zeîn kur nakim no wella heto mirinê. Hevna jî Xwedê rehmê xwe lê ke qusûr nekirin wella. Îzan birêd min qîmetê dêkê xwe zanibin, qîmetê bofkî xwe zanibin. Ba'dî Xwedê Rebbilalemîn dêko te û bofkî te. Dêko te heye, rabe û rûne destî gênde moç ke. Min tim destê min dêkê xwe min moç dikir, nedihîşt bes min moç dikir. Hano hiniyên, hiniyê mehebbê. Em bi hev re bi hev re mezin bîn ez û dêkê xwe. Fe ê dêkê xwe heye bilo dêko wel we rozî ye. Şûra bi çavê dêkê xwe bofkê xwe mexînin. Bilo li we rozî bin. Dinê mueqet mueqet e. Solekê du sal o, dehe sal o, 20 sal o, 50 sal o. Paşê tu kê bimînê? Tu kê herê? Em kê gî herin? Em kê bimirin? Em kê herin çend gênde? Xwedê û Pêxember ji we razî be sallallahu aleyh ve sellem û rehme li mêrê we be înşaellah û ê me û ummeto Muhemmedgî sallallahu aleyh ve sellem heto ez bimirim heto ez dikevim îçî tirbê do ez qusûr nakim menî wan do ji dua ji îstîxfar ji eyî tişt ez qusûr nakim. Ji Pêxember sallallahu aleyh ve sellem pirs kirin gotin be'dî dêko min bofkî min bimire heqê wan li me ro dimînê got erê. Gotê jê re dua bike û îstîxfar ke heta tu dimirê. Tê keromet ji ji hevalê gêndi re tê bike, dênî gêndi tê bide. Hec nekiri tê şûnî gênde herê bike heger te ê xwe te kirî. Ji çi hez dikirin ji xêra tişta jê re bike heta mirin jê re bike. Xwedê Rebbil Alemîn me werê rehmê we jî û ummeto Muhemmedî sallallahu teala aleyh we sellem Xwedê ji we rozî be ya Rebbî. Xwedê dêkê we bufkê we bêlê ber serî we de. Wesselamu aleykum we rehmetullahi teala we berekatuh. Subhanakallahumma we bihamdike we la ilahe illa ente aleyke tewekkeltu we ileyke eneb. Ve enne Muhammeden abdike ve resulike. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.